Navê min Rehev Zilfo ye. Him li vir mamosteya dibistanê me him jî rêvebera dibistanê me. Yanî em dikarin bêjin ku ev sê sal em zaroka perwerde dikin. Ama tam tam tu bêjî wekî dibistanekî hunerî em ragihînin nebû. Yanî me ne wek ser esasê dibistana hunerî zarok perwerde dikirin. Wek em bêjin kursên normal, kursên wek peymangehên derve yê taybet me me wilo zarok perwerde dikirin. Paşê ev salek me armanc danî pêşiya xwe ku êdî çawa em vê derê bikin wekî dibistanek hunerî ku zarok bi hemî beşên ku dixwazin tevlî bibin. Ji bo wê kar û xebat hat kirin, hazirtiya branşan hat kirin. Meselen branşên şano kêm bûn, tune bûn. Ev branş ji nû ve hatin nivîsandin. Mamosteyên vê branşê li hevdu kom bûn û branşek ji bo şano çêkirin. Mamosteyên muzîkê her wiha branş ji derve xwestin, ji derên du xwestin. Wilo branşê me hazir bûn. Hejmarê zaroka di destê me de pir bû. Lewma me xwest em çi bikin, em êdî wekî sîstemek fermî, wekî dibistanekê ev der ragihînin. Ji xwe armanca me jî hemû xewn û xeyalê me ji xwe di nava hunerê de cih digirin. Armanca me jî ku huner li Rojava bigihêje çi astê. Meselen di nava vê şoreşê de her kesî para xwe ji serkeftinê girtiye. Her kes her kes bi serkeftin di nava vê şoreşê de herikiye. Meselen me got yanî em wekî beşê hunerî Em ê çawa rol û mîsyonê xwe di nava vê şoreşê dibilîzin? Em ê çawa armancê xwe diyar bikin? Em ê bi çawa çi tişta destê xwe di pê tekoşîn bikin, pê kar bikin, pê ber xwe bidin? Fikrê me ji ber wê me got em dibistana xwe hunerî ava bikin. Ji xwe yanî em bêjin di bin sîwana Hîlala Zêrîn de ye. Ne tenê dibistana hunerî kom jî heye li dû wê. Yanî asta duyemîn û sêyemîn heye. Dema dibin asta duyemîn, dikevin asta duyemîn. Dema dibin asta sêyemîn, dibin wekî kom. Koma me jî li vir xweser e. Yanî em bêjin ev jî bi hev girêdayî ye. Armanca me yê sereke ku em hunerek baş, hunerek paqij li Rojava bidin pêş û em jî wekî ciwan, em jî wekî jin bi hunera xwe têbikoşin û şer bikin. Ji xwe em bêjin dibistan bingehê xwe tenê ne li ser muzîkê ye em nabêjin. Dibistana me dibistanek hunerî ye. Gelek beş tê dayîn. Meselen di nav muzîkê de jî gelek beşê muzîkê hene. Meselen amûrên cûr be cûr hene. Li vê derê em tembûr didin, baxleme didin, keman didin, gîtar didin. Erban ritim yanî amûrên ritim bi giştî em didin. Em şano didin, wêne didin. Hewldanê me meselen ji bo amûrên cudatir jî hene. Meselen em bêjin amûrên rojhilatî, mey, tar, sêtar. Ji ber wê em li vê derê tenê van amûra yanî van amûra û van beşan didin. Yanî min got ji ber ku meselen dema ku dewletek, dema ku hîn kes êrîşî nirxê civakekê dikin, destpêkê em bêjin ji zimanê wê dest pê bike, ji çanda wê di dest pê bike, ji hebûna wê di dest pê dike. Em wekî em bêjin çand û huner, girîngiya çandê, girîngiya hunerê ji bo her netewekî yanî tiştekî gelekî bi wate ye. Meselen em bêjin em bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe tên nasîn. Bi bi vê xwe li pêşiya her netewekî, her dewletekî didin xuyakirin. Lewma me xwest em vî tiştî bidin pêş. Girîngiyek wê ku em wekî Kurd, wekî çanda kurdewarî, wekî hebûna Kurd ku êdî nayên pişaftin û bi zimanê xwe, bi hunera xwe ya kurdewarî, bi wê rehetbûnê êdî berhemê xwe, tiştê xwe, hebûna xwe, keda xwe, nasnameya xwe derxin li hemberî her civakekê. Ji xwe bingehê ku meselen em digirin dest, em li ser çi esasî û çi awayî van dersan didin. Mînak em werin beşê şano. Meselen ji dîrokê heya niha, ji niha heya demên pêş yanî ji nifş heya nifşekî. Meselen serpêhatiyê ku bi Kurda re derbas bûne. Êş û azarê ku jin tê re derbas dibin. Pirsgirêkên civakî yê ku derbas dibin yanî em bêjin hemî mijar û pirs yanî hemî mijar û waneyê ku em didin xwe dikin sîwana van tişta de. Îcar di beşê şano dê strêç kondisyon heye, xeyal heye, lîstikvanî heye yanî ev beş tê di tên dayîn. Mijarê ku ev zarokana pê derdikevin em bêjin pirsgirêkên civakî ne. Rola jin di civakê de carna bi bernameyên çîroka derdikevin. Yanî beşekî çîroka jî me kiriye nava beşê şano de ji ber ku me xwest em bikin ji nifşên berê heya niha ji yanî û ji nifşên zaroka ji devê zaroka heya nifşekî di. Yanî ev ya xwedî derketina li ziman li çanda kurdî ye. Me xwest em vê jî têk nav de. Meselen beşê me yê muzîkê li ser çi bingehî ye? Li ser niha em bêjin awayê muzîkê yê şerqî heye û yê xerbî heye. Ê em piraniya xwe em li ser yê şerqî didin. Yê xerbî em bêjin çanda rojavayî ye. Meselen hemû drums in, tiştê wilo ne. Ama yê me Em li ser çanda kurdewarî didin ango em bêjin şerqî. Amûrên meselen erbane ne, tembûr in, ev tiştana ne yanî em dixwazin çawa meselen bêhtir bêhtir çanda xwe em ji çanda kurdewarî digirin. Ji ber ku em di bin xizmeta vê çandê de kar dikin em wekî kurd ji ber vê yekê em dixwazin êno Muzîka ku em bidin ango şanoyên ku em bidin an wêneyên ku em xêz kin piraniya xwe çanda kurdewarî tê de hebe. Asta hunerê li Rojava em bêjin tu bigihêje di astekê de ye heya ku em jî şert û mercên îşq deynin ev tune ye. Her kes yanî dema tê asta wî hunerî tune ye. Yanî em ê bêjin çi ew zarok dema tê xwesteka wê heye. Tenê xwestek heye. Şert û mercê me yekê çi ye? Temen e. Ji ber ku ji heşt saliyê û biçûktir yanî em bêjin temenê wan biçûk bi, zû bi zû yanî wane nagihê ji wan, zehmetiya mamoste bi wan re çêdibe. Wê çaxê xwendin û nivîsandina wan ne baş e. Ê me kir wek şert û merc yanî zarokê ku were ji heşt salî heya 18 salî be. Çawa ye? Dibistana me li ser du asta ye. Asta yekemîn perwerdeyê distînin û em bêjin meselen ne şert e ku pol bi hemî bi hev re bibe asta didwa. Ev ya jî ne şert e. Hin zarok hene zû li pêş dikevin, hin zarok hene dereng li pêş dikevin. Yanî em nikarin mejiyê her zarokekî bikin wek hev. Lewma em çi dikin? Hin branşê me hene ser du astan e. Mamostak asta yekê dide, mamostak asta didwa dide. Dema ku asta yekê baş bû, dîrek derbasî asta didwa dibe. Dema ku di asta didwa jî di baş bû, ji xwe min destpêkê jî behs kir, ema ne berfireh. Dema di asta didwa jî di xelas bû, êdî çawa seknek wî çêdibe, astek wî hunerî çêdibe, em wan çi? Em wan derbasî komê dikin. Êdî em dikin wekî kom û radikînin. Perwerdeyê li ser amûrê wan in. Yanî destpêkê tewriya muzîkê ye. Solfêc e, ritim in, yanî mamoste bi wan re ritim dixebite û amûra wan î sereke. Her yek çi amûra wî sereke ye, li ser wî branşî dibîne. Çawa pratîkî jî dibin û yanî em bêjin emelî û nezarî. Em heft mamoste li vir kar dikin. Yanî em bêjin her yek ji me jî ev şeş heft sal em di nava xebatê hunerê de ne. Destpêkê em jî asta me tune bû. Me jî pir baş ji karên hunerî fêm nedikir. Ama dema bingehê dibistanê hat dayîn em jî li vir wek şagirt bûn. Dema wê çaxê bingehê dibistanê yanî destpêka ku Hîlala Zêrîn vebû em jî wek şagirt bûn. Êdî me got ji ber ku cihê me xweser e, ji bo ku êdî em bêjin şoreşa Rojava bi şoreşa jinê hatî nasîn, êdî em fikrekî ku jin bi xwe dibistanekê bi rê ve bibin û wêneyan waneyan li vê derê bigirin, me ewe ji xwe re kir hedef. Wek ku em wekî jin karibin werin vê dibistana hunerî bi rê ve bibin. Vê nifşê biçûk. Van zarokan li ser destê xwe mezin bikin, çi ji aliyê hunerî ve bi, çi ji aliyê jiyanî ve bi û êdî bi pêş bixin. Lewma her yek ji me derbasî perwerdeyan bû. Hinek hevalê me derbasî perwerdeyên girtî bûn, hinek hevalê me derbasî perwerdeyên vekirî bûn, hinek derbasî peymangehê taybet yê derveyî vir bûn. Yanî kedek çêbû em bêjin yanî westandinek çêbû. Wê çaxê meselen temenê me piçekî biçûk bû. Piçekî me zor û zehmetî dikişandin ji aliyê em bêjin meselen çûn û hatin. Wê çaxê em şagirt û şagirtê dibistana bûn jî. Ama ji ber ku em di hedefa xwe de israr bûn. Me dixwest ku em gavên dibistanê hunerî bi destê mamosteyên jin bavêjin. Ji ber vê yekê me hewl da. Me hewl da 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 êdî em gihiştin astekê û êdî me ev dibistan wekî dibistanek hunerî ku li ser destê mamosteyê jin tê perwerdekirin û rêvebirin. Meselen li cem me em wan dikarin têkin komê de asta sisiya. Him em wan dikin komê de, him em dikarin wan bikin mamosteyên vê dibistanê. Yanî dikarin mamostetiyê jî li vê dibistanê bikin heya ku asta wan baş bû ango dikarin derbasî komê bibin. Li saziyên din dikarin meselen li hemî navendên çand û huner jî dersê muzîkê bidin. Dikarin li dibistanên KPC'ê dersê muzîkê bidin. Dikarin li peymangehê taybet dersê muzîkê bidin. Yanî di beşê xwe yê hunerî de dema asta sisiya jî derbas kirin, dikarin li her derê bi beşên muzîk, şano, wêne ev beşana bidin. Yanî rehet rehet dikarin li her derê bidin. Yanî daxwaza me ew e ku meselen çi zarok, çi kes ku xewn û xeyalê wî di nava hunerê de be, ku êdî ew hesreta hunerê pê re nemîne. Êdî meselen civaka me jî ji wê çarçoveyê derkeve. Meselen niha rast e bi şoreşê re pir tişt hatin guhertin. Gelek nerîn, gelek fikir hatin guhertin. Êdî meselen em bêjin bi taybet ez ê ji ber ku cê me cêkî xweser e, Ez ê li ser hevalê jin terkîz bikim. Ji ber ku meselen jinê rol û misyona xwe di her derê dilîst. Li her derê bû bersiv. Di milên eskerî de, di milên siyasî de, di milên hunerî de. Dema em tiştekî dikin helbet em ji bo xizmeta vê civakê dikin. Helbet em jî bi tişta di destê xwe de şer dikin. Helbet em li gor em li hemberî zihniyetek qirêj şer dikin. Yanî ez dibêjim dema ku em tên ez ne tenê amûrekê radikim, ez ne tenê ez fikrekî diguherînim. Ez xeyalekî berfireh di milê jinê de diafirînim. Ez ev qas tişt li pêş dixim. Ez dibêjim yanî em jî wekî huner em tiştekî ji bo xizmeta vê civakê dikin. Em tiştekî ji bo hebûn, sekin, domandina vê civaka Kurd dikin. Yanî dibêjim her kes berê xwe çi kesê ku daxwaza wî hebe, astengî li pêşiya wî çênebe û rehet rehet karibe berê xwe bideyê. Em jî li vir in ji bo ku em derfet ji kesên xwedî xeyalên hunerê re ava bikin. Yanî em li vir in ji bo çi zehmetî, çi pirsgirêkê ku bi wan re derbas dike, em ji wan re hêsan bikin û bi wan re bibin alîkar û karekî xweş û rehet bi hev re bidin meşandin.